Belê temaşevan hêja her berdewamiya vê mijarê min ha bişin bajarê Qamişlo. Mihsin Tahir endamê Emîndariya Giştî ya NKS'ê bi tevlî me bibe. Kekê Mihsin dema te baş we biryar da ku hêzeke leşkerî ya encûmenê bê avakirin. Ev biryar wê kengî bikeve warê praktîkê de? Belê ji xwe sipasî ji te re û temaşevanê ARKê re. Em wek NKT biryara me ew bû ku em hêzekî çêkin li berevaniya deverê Kobanê û dagerkirina DAIŞ û kesê terorîst îro ku dorpêç kirine ev bajarê me û gundewarê me. Ji roja me gotî em li Ewropê kevê warê praktîkê de û wê karê xwe cihê belê. Em guhdar in, kerem bike. Belê, belê ev ya bêtir ev hêza ku erê birî wê îtîmada wê ser du tişta bû, yek jê ser meselê wê zatî ya dua ya muhimtir ji vê meselê hêza îrada mileta ew hêza ku hêza herî muhim e û herî giring e ku li pêşiya top û peyarê dijmin dîrokî sekiniye wê sibe bisekine jî îrada mileta hêza herî xurt e. Em wek encûmenê em me banga xwe em bi zelalî digatin li kesê navdewletî û neteweyê yekbûyî ku îro şerê DAIŞ dikin di firokê xwe. Belê kekê Mihsen em em werin li ser vê hêzê. Ev hêze wê çawa karê xwe bike li Koban li Rojavayê Kurdistanê? Heger deng diçe ev hêze wê çawa karê xwe bike? Yanî hêzeke dî li erdiyê heger em bêjin YPG ye. Winê hemahengî li gel YPG bikin di nav refê wa de şer bikin yan wê karê we cuda be ji wa? Win karê winê çawa karê xwe yê leşkerî rêve bin li Rojavayê Kurdistanê? Belê ji xwe dengê ne demkî zelal tê lê eger li kêm kirbê ji ber wek mesela muareza Sûrî ji xwe mesûliya herî mezin li ser muareza Sûrî ye ji ber ku Kurd beşek esasî ne ji muareza Sûrî û her weka Encûmena Niştimanî Kurdî beşek ji îtîlafa Sûrî ye. Îro ev tiştê li ser Kurdan de tên wek em wek îtîlafa Sûrî karûbarê xwe xweşik narabê û mesûliyatê wê mesûliyatê tarîxî çi wê de ne. Ew berpirs e di ber meseleyê Kobanê û hevî Kobanê de wek îtîlafê wek em beşek jê ne. Îro Kurdê me li ser nasnama xwe tên penaber kirin, li ser nasnama netewa xwe tên şerjêkirin. Îro kanî ev îtîlaf, îro kanî ev dewletê na na êrê bo bi navê însaniyetê û mafê mirova û demokrasiyê dibatin. Kanî ev kes? Ev îro Kurd bi sedê gunda penaber bûne û zane bûne. Kurd îro li ser îslama xwe tên şerjêkirin li pêşiya li ser destê DAIŞ. Yanî di vê derbarê de Berêz Mihsin di vê derbarê de em heger li ser vê jî li ser vê yekê jî rawestin we gengeşe li gel kantonên PYD'ê kiriye derbarê vê yekê de ku we hêzeke leşkerî nû ava bikin. We raya we di vê derbarê de xwestiye. Yanî tiştek wisa heye. Yan ew li dakevin meydanê bê şûre wa. Hemahengî heye di vê meselê de. Pirs ne belkî ez deng ne belkî zelal tê min dubare bikê baş e. Nizanim deng heger di navbera min û te de ne baş be Mihsin Tahir endamê. Deng ne baş e. Neçar in em te bibirin telefonê bibirin ji ber deng ne baş e heger dem ma mijareke din hewl bidin Mihsin Tahir endamê Emdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî tu me re bû li bajarê Qamişlo. Gelek spas.